Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî yê pirtûka El Eqd Cewherî ya Mela Ehmed Zivengî dilovaniya Xwedê li her dua be. Ev xelek ya sîhî ye, perçê di dua ye. Melayê Cizîrî dibêje, Li min pirs ki bi dil darî, dibit hempayê dîdarê. Vewestiyam di ferwarî li ebdê xwe ke fermanê. Di fermanê vewestiyam, di benda xidmetê dayim, wekî go bê ser û payim hema lê de tu çoganê. Li ber çogan û kaşoyan, ji derba tirk û hindoyan, dibazim her wekî goyan dema ew têne meydanê. Dema ew tên bi bazî tên, digel qewsên şêrazî tên. Çim û karin di tazî tên, bi dawa têne lêkdanê. Bi dawa, bi dawa tên me yexma kin, diamî şor û xewxa kin, sewaş û fitneya rakin, bi şûr ew têne talanê. Du talancî di meşhûr tên, ji meden eynê kafûr tê. Di têkil zulmet û nûr tê, me kufrî dî di îmanê, me kufrî dî di îslamê. Ji şerqê zulmet û şev bê. Ji zulfan enberê xam bê, kinarê xal û nîşanê. Du zulfên enber efşan in, du le'lê şekiristan in, du çeşmê sihir fetan in, dilê min wan xedeng danê. Xwe gava dibê min kufrî dî di îmanê, min kufrî dî di îslamê. Hûn ê ana wateya mele nas bikin. Gava ge ez şîrove bikim. Her çar xalkê pêşî dibê çi? Li min pirs ke bi dildarî dibit hempayê dîdarê. Vewestayim di ferwarî li ebdê xwe ke fermanî. Di fermanê vewestiyam, di benda xidmetê dayim. Wekî go bê ser û payim, hema lê de tu çoganê. Li ber çogan û kaşoyan, ji derba tirk û hindoyan. Dibazim her wekî goyan dema ew têne meydanê. Dema ew tên bi bazî tên, digel qewsên şêrazî tên, çim û karin di tazî tên, bi dawa têne lêkdanê. Şîrovekirina gotina hempayê wek wê, wek hev, vewestiyam sekinîm. Îca gotina ferwarî çi ye? Ferwarî xaniyê havînî ye. Jê re dibên dîwan. Ferman emr e. Go li ser gogê dibêje. Xwe go bê ser û payim gava dibê bê ser û payim bê serî û nigim. Çoganê yan kaşo solcan e. A pê li gogê dixin. Hindoyan ew li ser çavên reş dibêje. Hindî. Rengê wan wilo ye, îja gava yek çavreş be dibe wek hindiyayî. Yan çavê wek ê hindiyayî. Mûkar, mûkar hesinek pê textan qul dikin. Lêkdan ceng û şer e. Îja wateya van her çar malka pirsek tenê bi dildarî ji hêla dilberê wek dîtina wê li ber çavan e. Û ez sekinî me li dîwana wê ya mîrî û li hêviya emr û fermana wê me. Li hêviya wê me mîna gogê ya bê serî û nik û ew çawa kaşoya xwe li mixe. Ez herim dera ew dixwaze. Ji ber derbên çavê wê yê bê dilovanî mîna tirkan û reş mîna hindoyan. Yani ew bi xwe dibêje tirk çilo bê dilovanî ye, ji xwe dilbera min jî wilo bûye. Ez direvim gava ew tê meydanê. Gava ew çavan çavanan tên bi wan birhên mîna tîrên çîrazî xurt û bi kêf û dîlan tên û dixwazim ceng û şer bikim. Ew dixwazin ceng û şer bikin bi me re bê dilovanî wê gavê ez nikarim bi wan. Her çar xalk malkên dawî dibê bi dawa tên me yexma kin, diamî şûr û xewxa kin, sewaş û fitneyan rakin, bi şûr ew têne talanê. Du talancî di meşhûr tê, ji meden eynî kafûr tê. Di têkil zulmet û nûr tê, me kufrî dî di îmanê, me kufrî dî di îslamê, ji şerqê zulmet û şev bê. Ji zulfan enberê xam bê kinarê xal û nîşanê. Du zulfên enber efşan in. Du le'lên şekiristan in, du çeşmê sihir fetan in, dilê min wan xedenk danê. Şîrovekirina gotina yexma çi yî yexma? Dizî û talanî ye. Yanî bi dawa têne yexma kin. Me yexma kin yanî me talan bikin, me bidizin, dilê me bidizin. Sewaş bi xwe pevçûn, şer, herb ne bi zimanê kurdî. Têkil tev li hev. Zulmet zulfên reş e. Kufr ser rengê reş dibêje. Yanî teşbîha kufrê bi rengê reş dike. Îman û îslam di rengê spî de xuya dike, teşbîh dike. Şekiristan in, welatê şekir li ser lêvan dibêje. Wateya van malika, ew herdu çavanan êrîşî me dikin bi nerîn û birhên xwe û me talan dikin bi şûrên xwe û gelaciyê çêdikin, ew herdu çavanan pir bi nav û deng in, wek kafûr ji hesin derkeve û li nav Hev dikevin reşahî û gewrbûn, zulfên reş wek kufrê û rûyê spî wek îmanê ye. Me zulfên reş mîna kufrê dîtin. Gavak dibê, me zulfên reş mîna kufrê dîtin û rûyê spî mîna îmanê ya wekî îmanê. Meşku dîtin ji hêla rûyê spî mîna îslamê. Yanî zulfê reş teşbîh dike bi kufrê, li ser rûyê spî wê teşbîh dike çi bi îmanê çi bi îslamê. Bi alî me dihatin û enber ji zulfên wê dihatin û ji aliyên şanên wê her du zulf bihna xweş belav kirin û her du lêv şekir ji wan hatin û her du çav fitne çêkirin, van hemûan dil dane ber tîran. Cara dawî ez ê bixwînim hemû ser hev de bi hêvî me xweşik xuya be. Li min pirs ki bi dil darî, dibit hempayê dîdarê, Vewestiyam bi ferwarî li ebdê xwe ke fermanê. Di fermanê vewestiyam, di benda xidmetê dayim, Wekî go bê ser û payim hema lê de tu çokanê. Li ber çogan û kaşoyan, ji derba tirk û hindoyan, Dibazim her wekî goyan dema ew têne meydanê. Dema ew tên bi bazî tên, di gel qewsên şêrazî tên, çim û karin di tazî tên bi dawa têne lêkdanê. Bi dawa tên me yexma kin, di amî şor û xewxa kin, sewaş û fitneyan rakin bi şûr ew têne talanê. Du talancî di meşhûr tên, ji meden eynê kafûr tê. Di têkil zulmet û nûr tê, me kufrî dî di îmanê. Me kufrî dî di îslamê. Ji şerqê zulmet û şev bê. Ji zulfan enberê xam bê, kinarê xal û nîşanê. Du zulfên enber efşan in, du le'lên şekiristan in, du çeşmê sihir fettan in, dilê min wan xedeng danê. Ev helbesta wî bû, bi hêvî min ku bi dilê we be, ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.